Li gorî îstixbarata leşkerî ya Amerîkî, Îran amadekariya mînkirina Tengava Hurmuzê dike. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hîn bûne ku Îranê hewl daye mîn amade bike da ku Tengava Hurmuzê bigîre. Vê gavê cîhan gihandiye ber astengkirina yek ji rêyên veguhastina enerjiyê yên herî girîng ên cîhanê, lê rê vekirî dimîne û alozî di asta astengkirina hevseng de dimînin. Di Hezîrana 2025 an de, çavkaniyên îstixbarata Amerîkî hîn bûn ku Îranê ji bo tolhildana êrîşên li ser Komara Îslamî ya Îranê mînên deryayî li ser çend keştiyên li Kendava Farisî bar kiriye. Her çend hîn jî mîn nehatine bicihkirin jî, ev gav nîşana biryardariya Tehranê ye ku vê rêya sereke ji bo bazirganiya cîhanî bigire. Tevî fikaran, tengav vekirî dimîne û flota pêncemîn a hêzên deryayî yên Amerîkî li Behreynê ye da ku trafîkê di rê de mîsoger bike. Di bersiva êrîşên Amerîkî yên 22 Hezîranê de, Parlamentoya Îranê tedbîrek negirêdayî ji bo girtina tengavê derxist, lê got ku biryara dawî ya Encumena Bilind a Ewlekariya Neteweyî ya rejîmê ye. Karbidestên Amerîkî hîn jî lêkolîn dikin ka pêvajoya barkirinê tenê nîşandana hêzê bû an biryareke rastîn a danîna mayînan bû. Tevî alozî û pevçûnek bi Îranê re li ser baregeha Amerîkî li El Udeyd, Qeterê, Tengava Hurmuzê bê asteng maye. Karbidestên Pentagon û Kesra Spî bi awayekî muhafezekar bersîv dane. Tedbîrên dijî mayînan di nav de keştiyên pakijkirina mayînan û keştiyên şer li herêmê hene.